Rûdaw navê 12 qurbaniyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê belav dike ku berî du rojan di belema koçberan de li Lîbya xeniqî bûn. Li gorî zanyariyên Rûdawê qaçaxciyan termên wan koçberan li Lîbya veşartine, naxwazin kesek wan bibîne. Berî du rojan belemeke biçûk ku gelek kes tê de bûn, dixwestin bi wê belemê xwe bigihînin ji bajarê Tibriqê Lîbya xwe bigihînine keştiyeke mezin, piştre bi wê keştiya mezin biçin Îtalya, lê keştiya wan biçûk yan jî belema wan e biçûk bi nav dibe, di encamê de 17 koçberan canê xwe ji dest dane, 10 kes ji wan xelkê Kobanê ne, şeş kes ji malbatekê bûn ew xelkê Kobanê, ji malbata Weys Ehmed bûn, her wiha sê kes jî ji Efrînê bûne. Zanyariyên 12 ji wan koçberan ku hatine bidestxistin, hûn li ser ekranê Rûdawê bi grafîk dibînin. Malbata Hecî Weysî Ehmed e. Hecî Weysî Ehmed jî bi xwe 29 salî ye û birayê wî jî Mehmûd Weys Ehmed ew jî 30 salî ne, ji gundê Bîrmamê yê Kobanê ne. Bêrîvan Mihemed Fethî hevjîna Mihemed Mehmûd Weys e. Ew jî 27 salî bûye û zarokên wê bi navê Elend 7 salî, Lewend 5 salî û Fuad 4 salî hemû xeniqîne. Ji malbateke din ya Kobanî sê kesan canê xwe ji dest dane. Bekir Mehmûd 35 salî bû û zarokên wî Muhammed yek salî bûye û Yusuf jî sê salî bûye, ew jî di bin avê de xeniqîne. Bekir Mehmûd ji gundê Qicik Kobanî ye, tenê hevjîna wî rizgar bûye, niha li Lîbya ye, ji malbata wê hemû mirine. Malbateke din jî heye ji Efrînê ye li Şêx Meqsûd diman. Navê wê Ayda Hemîd e 54 salî bûye ji nahiya Mabeta ya Efrînê û her du keçên wê Diyana Mihemed 23 salî û Aya Mihemed 19 salî ew jî meydan Ekbesa Racû ne, ew jî di wê avê de xeniqîne, jiyana xwe ji dest dane. Diyana û Aya dergîstî bûn, biryar bû biçin li Ewropa bizewicin, lê negihîştin li Lîbya di belemê de xeniqîn. Fadil Hesen mirovê şeş qurbaniyan ji Almanya ji bajarê Bad Salzungen mîvanê min e. Fadil bi xêr hatî, bira serê we sax be. Niha li ku derê ne ew kesên ku jiyana xwe ji dest dane? Çi kar tê kirin? Termên wan hûn ê çawa bînin Kobanê? Rewş çi ye? Gelekî spas dikim birayê Dilbixwîn û te û qena Rûdaw û Xwedê ji we razî be. Wela kî niha çi bikine te berê navê wana gî got 10 şexs ji Kobanê ne, heft ji malbata me ne, ji mala Wês Ehmed Şêx Bekir jê re dibêjin ji bîra mamê. Sisê tu zanî ji Qiçikê ne, ê dinê ji Efrînê ne sê jin. Yek jî navê xwe Mistefa Remo ew jî ji Xerab Eşkê ye, xortek e ew jî ew jî 20 salî ye. Vana gî yanî cenazeyên wan derxistin li Tibriqê vana kirine zewrexeke çûçik zewreq bi xwe 15 îsana rakê vana 35 kirinêkê ye. Yanî pênc deqan di avê de çûne piştî pênc deqan zewreq teqle bî hineke misrî xwe kirine bin zewreqê veşartine giran bî zewreq dibê me nediye ala esas bi kuwana bi sefîna mezin gînin sefîna mezin jî nê dûr e 2 kîlometre yanî. Ji ber vê teqle bî yanî şûra bi xwe birayê min bi wan re bû û qîza birayê qîza birayê min 12 salî bi wan re bû û va Hecî Wês zavê min e êniştê min e kulfetê xwişka kulfetê xwişka min e xwişka min pêra bû du zarokê xwe jî pêra ne. Vana înqaz kirin axir lehze ji tu derketin em jî nizanin vana gî bi hev re bûn ji ber di wê zewreqê de bûn. Yêlek li wan tune bûne Fadil, yêlek li wan tune bûne yanî. Na yêlek tune bûne ji ber ku tiştek tedbîr nekirine yanî hûjarê pir kirinê kî êdî diyan gotiye nêzik e. Yanî du kîlometr sefîna din e sekinî. Yanî vana pênc deqan meşiyane û xeriqiyane pênc deqan. Birayê min dibê em pênc deqan meşiyan û dibê em ketine bir avê, dibê hineke misrî xwe di bin de veşartine. Wek ewekî hê di bin de. Çar pêncek kuştiye çûne sefîne derxistine dinê cenazeyê tê dane. Ê mirî dibê 25 kes in. Yanî va jê deh ji Kobanê ne. Kesên wanda hene ecebe? Kesên ku termê wan hîn hene? Wanda hene. Wanda hene. Bes tiştek ji kesî re nikanim nabêjine. Ez ji birayê xwe wan re dibêjim me gund yanî hûn li ku kur in divê em li Tibriq in bes nikarim şûna xwe bibêjim. Aha yanî cem qaçaxciyan in newêrin ji tirsa qaçaxciyan re biaxivin? Cem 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 qaçaxciyan in cem qaçaxciyan in nikarin cenazeyê wan derxistine em bêjin va şeş şexsê ku mirî Yanî jê sê zarok in yanî zemba van çi bû çi kirin vana mirin dihatin qey xwedî wan danîn ku li vê ji bo misteqbilekî ji bo emanekê ji bo tiştekî bi nihayê canê xwe ji bo tiştî da. Kengî ve li wê derê cenaze cenaze jî cenaze jî neşandin. Neştin cenaze wî cenaze veşartin cida. Aha. Yanî cenazeyê wan, cenazeyê wan niha li cezayê cî wêrê va karîsa bû, kirine berradan, cenazeyê wan şandin. Vana cenaze ci de veşartine. Hikûmatê jî xeber tune. Taban tu hikûmatî qusirê me ne li Lîbyayê jî tu hikûmat tune wek Sûrî bî. Mîlê mîlîşiyat in. Fe em hîcarê dixwazine çito vana derxin ji wêrê. Diriya cemîyata kê re bê, diriya munezemake însanî re bê. Hinek dibê ji ber ji aîla me hîn em bêjin xwişka min û du zarokê xwe vay ku kulfetê xwe mirî yanî hala wan bi seraha min şor kir nikarin şorê bikin tu zanî yanî Ê baş e Fadil ev çawa çûne kengî çûne di ku derê re çûne çawa xwe gihandine Lîbya? Evna li Kurdistanê bûn bi xwe. Li vê derê bûn. Erê, xwedî xwedî Mehmûd û Hecî va niha li Kurdistanê li Hewlêrê ne bav û diyê xwe. Vana ji Kurdistanê cewazê Sûriyê çêkirin çûne Lîbya. Bû şeş mehnê li wir in. Şeş mehnê li wir in muherib ji bajarekî wan dibine bajarekî bi wan re we'd dikin min got vegerin. Dibê tu çira çûye? Min got ez çûm bes hûn vegerin yanî ez wa şec'e nakim hûn werin. Bi rastî temanî li welêt wek te gav dinî got Dirbixwîn tiştekî muşeceh tune yanî him tiştekî li erdê tiştek tune him jî siyasî me li hev nakin ku yekî vegere yanî kêfxweşî çiyê bibe. Tişt dinêrî tiştek tune ye. Fe milet xwe li merinê diqelibîne yanî. Baş e kesekî we li Lîbya maye ku rewşa wan bişopîne meselen bi sefareta Sûrî re, bi UN re, bi UNHCR re, bi kesî re bikeve pêwendiyê? Birayê min î li wir e. Navê xwe Eyûb Hesen e. Birayê vay herdê mirî şeşê mirî birayekî wan jî hîn li wê derê ew jinka xwe. Navê xwe Serdar e. Û pismamekî me yê din ê navê xwe Nebo Hecî ew jî li wir e. Xwişka min û du zaroka xwe û qîza birayê min ew jî 12 salî. Vana hîn gil Lîbya ne. Yanî em niha car dixwazin Termê wan bînin. Hûn ê çawa wan yanî hûn dixwazin wan paş ve vegerînin. Kesên ku sax mane xwe filitandine, rizgar kirine vegerin. Erê erê em dixwazin vegerin bes hinek ji wana jî dibê em nizanin wek dibêj mamoste di sed mêdane dibê em nizanin pêş de herin em paş de vegerin dibê vana ji me re dibêjê merin em me we derbas kin. Min got hûn kî çawa careke nexwe li avê biqelibîne mirinê we mirin dî. Yanî ewna jî tirsine. Yanî ji ber ku Hesen Fadil ji ber ku ew gemiya mezin, keştiya mezin nikaribû nêzikî şati biba, xwestine bi vê belema biçûk wana bigihînin gemiya mezin û ew ew gemiya mezin wan bigihîne Îtalya. Erê ji ber vê ne bes Sûrî ne, Misrî ne, Bengladeşî ne, Hindî ne, miletekî pir bîye, 160 merî bîye. Fevana şûna em bê va belema çûçik ku panzan ra dike si meri lê kirine 35 meri. Da hêvî dikim. Dibê hineka xwe veşartî. Çi bêjim yanî careke din bira serê we sax be, rehma Xwedê li wan be. Sax bin. Bi rastî em ez xwe bi van van bûyeran dema ku dibînim, dibîsim, pêşkêş dikim ez xwe gelekî diêşim. Yanî ew me dît hîn jî êşa wan termên li Wehranê, li Cezayirê bi rastî ji cem me ji bîra me neçûye yanî. Lê hinek li wir hebûn xwedî li wan derketin, cenazeyê wan rakirin resmî gihandine Kobanê. Hêvî dikim ê ku canê xwe ji dest dane bi rengekî ji rengan hinek bibin alîkar wana bibin li Kobanê veşêrin û çareyek ji ji serê wan kesan re were dîtin ku hîn li wir mane. Vana bre Dilbixwîn, vana ne wek Cezayir in. Cezayir dewletek li wir heye, hikûmatek heye. Vana tiştek tune, vana piştî cenaze derxistine em bêjin ji a aîleyê me şeş însan dayîne ber hevdî û vayê Efrînê û milet em bêjin vana jin bûne ê Efrînê sê jin bûne birê min wan re gotî hûn peya ne em bi we re derkevin. Yanî wî ji pênc mehene bi hev re ne wek aîlakê. Dibê li dibê li ber çavê min keçik û diya xwe dixeriqin bana min dikin dibê ez bi xwe xeriqiyam. Dibê axir li hed dibê ez nikom tiştekî bikim çi bikim. Belê. Dibê ber çavê min ber çavê min çûn. Belê gelekî spas. Gelekî spas. Sabî. Fem xwaziyeke min ku kesek munezemak yani dirya we re dirya kesî re ji ber em xwe nikanin van gînin. Tu ji min çitir zanî Lîbya ne. Vana jî di nêv lepê vana jî di nêv lepê wanan de ne. Heta şûna xwe newêrin ji me re bibêjin. Ez ji te re vê jî bibêjim. Şûna xwe newêrin ji me re. Divê em li Tubruq in. Ez dibêm li kur in divê em niha nikarin. Tubruq bajarekî çira Mezin e. Mezin e. Erê mentîqake nolê em bêjin muqataake. Bes nabêjin ku ino em wa çira cenaze nanîn? Dibê em nizanin. La hûn çira wa va cenazeyê xwe li wir veşartin? Wa di berê dikira bişandane yanî mirin. Temam. Gelekî spas. Em dixwazin kes xwe bangîne yanî bes wana ji wir derxin. Ji wir derxin. Gelekî spas. Sabî we jî gelekî spas dikim. Xwedê ji we razî be. Mirovê şeş qurbaniyên ji Kobanê ji Almanya mîvanê min bû. Sabî Xwedê ji te razî be ser seran.